Navê min Gulnaz Mihemed Osman e, Rêveberiya Meclisa Kantona Qamişlo ya Kongira Îslama Demokratîk. Ji xwe mijarê me yanî mijarê jin e. Zilm û zorî û kuştina ser jin çêdibe bi rastî bi navê Îslamê îro yanî em dibînin. Ji xwe destpêkê wextê ku rîsaleta Îslamê daket di riya Cibraîl de aleyhîsselam ser Pêxember aleyhîsselatu wesselam di wê demê de daket destpêkê mafê jin, mafê jiyana jin û kerameta wî. Fe bi rastî te dî yanî di demê cahiliyetê de jin gelkî kole bû, kuştin ser çêbû, zilim çêbû. Vêca Xwedê Teala Ezze we Cel mafê wê daxist, heq el heyat, heq el kerama. Saxtî keçik dixistin binê erdê, Xwedê Teala Ezze we Cel di Qur'ana xwe pîroz dibêje, We îzel mew'ûdetu su'ilet bi eyyi zenbin qutilet. Fe di wê demê de Xwedê çawa mafê însanetiyê daxist, ewel şî mafê jinê bû, heq el heyat, ney kuştin, jiyana xwe bike wek ey însanî. Fe Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje di Qur'ana xwe pîroz dîst dibêje we leqed kerremna benî Adem. Ji xwe li vê de tekrîm ji jin û zilam re ye. Îro em bêjin ne bes zilam divê bikerime, jin jî dikerime wek zilam. Xwedê Teala Ezze we Cel maf dayî jin jî, dayî zilam jî her hiqûqî yanî. Fe îro em dibînin li vê dekê yanî derheqa me îro de gelek kuştin ser jinê çêdibe. Bi navê bi navê urf û adeta di bin mesailê şerefê de. Yanî em bera zanibin gi navê urf û adeta ti carî îslamê ferd nekiriye kuştina jinê. Ti carî negotiye bi urf û adeta îro em dikin wela jin bê kuştin, wela mafê jinê bê xwarin û ne ey ne ey însan yanî çi jin bi çi zilam bi kuştin heram e di îslamê de. Felvêdekê bi rastî îro em dibînin yanî gelek zilim ser tê. Xwedê Ezze we Cel heram kiriye. Pêxember aleyh selatû selam wesiyeta jinê gelekî kiriye. Westewsû bin nîsaî xeyra. Di hiceta xwe a wedaê a talî de derket nav milet xutbe da, xutba xas ser jinê da. Fe îslam bi rastî berî ij kuştinê. Îslam berî ji zilmê, berî ev tiştê ana em dibînin bi navê Îslamê li ser çi jin bi çi zilam bi tê kirin lê bi taybet jin em dibînin yanî gelek deveran jin tê kuştin, tê zilimkirin, lêxistin lê dikeve teban bi navê Îslamê dîse, bi navê Xwedê, bi navê şerîetê. Bi rastî dawiyê jî Îslam dînkî paqij e, dînkî tesamuh e, Dînkî hemî zimana, hemî renga, hemî ola yanî dibê bera bi hev re bin. Ji ber Xwedê Ezze we Cel di Quranê dibêje dibê me we nexuliqandî ji zimanek, me we nexuliqandî rengek, me we xuliqandî qebail û şuûb ji bo hûn biarifin ser hevdû, ji bo hûn fêdakê, sûdekê ji hev bigirin, ne ji bo hûn teasubê çêkin, hûn tefrîqê çêkin, hûn kuştinê çêkin, hûn hiqd û kerahiyetê li derdora xwe belav bikin. Îslam dînkî paqij e, dînkî selamê ye, dînkî ji her însana hez dike û her kesî jî qebûl dike. Bi qencî û xerabî jî qebûl dike. Lê wextê ku em bixwazin exlaqê pêxember em bi kar bînin, em ê exlaqî bi kar bînin, em ê her kesî jî li derdora xwe vihewînin.